وەک پارادîگmayeke çandî kevneşopî. İlhan Bakır. Di filmên ku dê sînemaya Kurdî biafirîne de dê rengekî vegotinê çawa bê bikaranîn. Ev vegotin dê xwediyê teşeyeke çawa bê. Çîrokên va filman dê li gor kîjan pevçûnan bên honandin. Honankeke çawa, têkiliyeke cih û demê ya çawa dê bê sazkirin. Ji bo ku ev hemû bên diyarkirin, divê paşxaneya çandî ya civaka Kurd û erdnîgariya Kurdan bên irxandin. Divê kevneşopiyên civaka Kurd li ber çavan bên girtin. Ji bo vegotin û domandina kevneşopiyên Kurdan amûra herî bingehîn vegotina çîrokan e. Ji ber vê yekê jî divê sînemaya Kurdan jî çîrokan rast bihone û karakterê rastîn biafirîne. Heta ku karakterên di çîrokên Kurdan de derwêş, mem, zîn, edûlê, cih, kon, çiya, gund, xweza bixwe û dema çîrokên 400 sal berî û awayên irxandina vê demê neyên hînkirin, ne pêkane ku bi nesaziyeke rasta sînemayê jî bêava kirin. Ev paşxane jî têkiliyên navbera hişmendî, dav û nêrîtên vegotinê û hunerê pêktîne. Bi nesaziya ku dav û nêrîtên vegotinê yên ku Kurdan di encama ezmûnên xwe yên dîrokî de afirandine, bi piranî ser gotinê û temaşekinê hatiye avakirin. Bi awayekî giştî jî xwediyê vegotineke nexapînere. Ji bo ku xebatek ji aliyê awayê derberînê yê estetîk ve wek alaveke derberîna ramanî bibe xwediyê nêr, beriya her tiştî divê xwediyê nasnameyeke çandî be û divê vê nasnameyê bi awayekî ramanî jî karibê bide der. Wisa be, divê derhunerên Kurd filmên ku bîr û bawerî, felsefe û hunera ku civakê divê pêvajoyê de afirandiye, wek xalê bingehê bigirin dest û filmên xwe bi wî awayî çêbike. Ev rewş ji aliyê nasnameya çandî ve wek pirsgirêkeke pir girîng derdikeve hemberî me. Her civakê ji bo xwe rêyên vegotinê yên xwe ser afirandine. Ev vegotin ji xewn û xeyalan bigire heta bêdawîbûna rengên cuda di nav xwe de dihewînin. Wek nîşanên ku civakan ji hev cihê dikin ji mirov dikarê binirxêne. Lewra ew awayê herî baş yê derberîna ramana civakî ne. Kurdan bi piranî xwe bi çanda dengbêjiyê vekirine û bi hezara salan hebûna xwe bi vî awayî domandine. Vê yekê jî di çîrok, destan û serpêhatiyên xwe de vedibêjin. Ev sazî ji bo vegotina çandê xwediyê hêz û wateyeke pir mezin e. Hemû civak her tim derbarê cîhan, hebûn û tiştan de û derbarê hebûn û pêşketina wan de xwediyê hinek tesewiranin. Dîsa her civak xwediyê hinek agahiyên ku bi rengên xwe derdikevin holê û di heman demê de hem xwediyê taybetiyeke carbînerin û hem taybet û hem jî diyalektîk û şîrovek herin. Ji ber vê yekê hişmendî rengê berhemên endamên civakê diyar dike. Orkayî mirêv ku bi xebatên xwe yên ku di qada felsefeya civakî de tê naskirin, derbarê têkiliyên di navbera berhema hunerî, hunermend û civakê de hinek xalan destnîşan dike û mijarê bi qasî ku tê xwestin zelal dike. Kesê kesa hunermend ji aliyekî ve hem civakî hem jî takekesî ye. Ji ber vê yekê ku xebata hunerî pêyî daxwaza afirînerê afirînera xwe meylên civakiyên objektif jî vedibêje. Lê tu derê cîhanê tu huner ji şert û mercên polîtîk, aborî, civakî, çandî, hunerî, hiqûqî, teknolojîk, serdemî û rewşî nikare bê cuda kirin. Tu çalakiya hunerî ji rehendên xwe yên civakî bi awayekî cuda nikare bên irxandin. Her berhema hunerî li gel afirînerê afirînera xwe girêdayî şert û mercên aborî, têkiliyên hilberînê, bingehên çandî yên civaka ku ji navê derdikeve ye. Ji bo vê yekê mînaka herî balkêş jî destana keleha dimdimê ya ku ji aliyê dengbêjan ve tê gotin. Ev destan hem pirsgirêkên civakî û hem jî yên takekesî vedibêje û têgihiştineke hunerî ya civakê qut nîşan nade. Huner hewl dide ku têkiliyên navbera avaniya civakî, hişmendî û takekesî rave bike. Têkiliyên navbera vegotina sînemayî û avaniya civakî her tim bi avaniya civakî re û hişmendiya takekesî re têkele. Lewra di bingeha ramanê de honaka mantiqî ya ku ji nêrîna cîhanê û hişmendiya civakî pêk tê heye. Wek mînak, derhuner vegotina xwe ya sînemayê li gorî nêrîna xwe ya takekesî disêwirînin. Li vir her çiqas vegotina derhuner takekesî û li gorî daxwaza wî bi xwe jî hem awayê vegotinê û hem jî naveroka wê nikarin derkevin derveyî hêmanên ku pergala civakî saz kiriye. Ji ber vê yekê ku tu vegotin nikare ji derdor, raman û têkiliyên ku tê de hatiye afirandin bê cuda kirin. Ev bi vî awayî tê pejirandin. Bi gotineke din, di filman de vegotinên civakî bi awayekî şîfrekirî û rêbazeke sînemayî tên ragihandin. Ne pêkane ku ev berhem jî nebin beşek ji pergala nimandinên çandî yê ku rastiya civakî de afirînin.
Sînemagerekî ku li Kurdistanê sînemaya çêbike nepêkane ku heya wî wê ji şert û mercên xweserên Kurdistanê, Tevgera Azadiya Kurdan û dewlemendiya çandî ya Kurdistanê tune be. Yên ku ji van re çavên xwe bigirin, civakên nebînin, nikarin bibin sînemagerên ku ji bo civakê difikirin û diafirînin.